Belê temaşevanên hêja rewşa penaberan, rewşa koçberan li Tirkiyeyê di dema dawî de herwiha derxistina bi taybet a penaberên Sûrî, Taha Elgazî mafnas û endamê Platforma Mafên Penaberan mêvanê min e ji Stenbolê. Silav bo te birêz Elgazî. Di dema dawî de diyar e ku Tirkiye fokusek dayiye ku penaberên Sûrî ji Tirkiye werin derxistin. Hûn vê proseyê çawa dinirxînin destpêkê de nirxandina we were bigirin. Êware baş di destpêkê de di gel destpêkirina hilbijartinên derbasbûyî yên Tirkiyê û li niha hewl dide ji bo Dixwaze ku rûbirûy penaberên Sûriyê bibe, ew wek karteke fişarê ye ji bo hilbijartinên bê yên Îstanbul û Enqereyê. Birêz Taha Elgazî yanî her wiha yanî Di dema dawî de tê gotin ku milyonek penaber, ev yek ji alî Serokkomar ve jî tê gotin ku milyonek penaber dê li Tirkiye werin derxistin, Tirkiye bo wana dê cih peyda bike li wan cihên ku Tirkiye û û aliyên opozisyonê kontrol dikin. Li gora baweriya te ev prose ketiye warê cîbicîkirinê de? Ewa ku têk havildar hebe li daxuyaniyên Recep Tayyip Erdogan yan jî Wezareta Navxwe ya wî welatî ku behsa behsa vegerandina milyon kesan bi awakê xwebexşane tê kirin. Ez dibêjim ew axiftinek mecazî ye. Û ew hejmar hejmareke zêdegaviyê tê de hatiye kirin û em hemû dizanin ku Tirkiye naçar dike wan penaberan ku vegerin ser welat vegerin nava xaka welatê xwe lê ew dixwaze bangeşa wê yekê bike ku ew xelke wiha nîşan bide ku ew xelke bi awakê arezûmendane vedigerin ser cihê xwe. Lê wiha nîne û em dibînin jî ew cihên ku Erdogan û Tirkiye dixwaze ew penaber lê vegerin ta niha jî bordûmanên mûşekî jî li ser berdewam in û şertê de berdewam e. Lewma em dibînin ku ew vegerandina wan koçberan gelekî zehmetî ye. Baş e yanî niha li aliyekî gelek ji van kesên ku têne vegerandin Îqama wan, mafê rûniştina wan li Tirkiye heye. Yanî di warê yasayî, di warê hiqûqî de jî gelo ev ne pêngaveke binpêkirina yasayî ye gava ku xelkê mafê rûniştina wan heye tu bi darê zorê wan vegerîne Sûriye. Aliyên navdewletî jî di vê derbarê de helwesta wan çi ye? Birêz em bila em behsa wan tiştan ji hev cuda bikin û bûna regeznameya Sûrî digel regeznameyên din li nava Tirkiyê ew du tiştên cuda ne. Niha ku Hikûmeta Tirkiyê hewl dide bi zor wan penaberên Sûrî vegerine ser cihê wan, ew binpêkirina hemû bingehên mafên mirovan e li gor dîbaceyên rêxistinên navdewletî jî û aliyên navdewletî jî yên taybet bi karûbarên koçberan ta niha jî rola wan roleke şermezarî ye ji ber ku ta niha Wan tu helwêsteke wiha nîşan nedaye li dor vegerandina bi zor ya penaberên Sûrî li Tirkiyê ji bo welatê wan û hejmareke zêde ya xelkê Sûriyê ku bi rastî êrişên regezperestî hatîne li nava xaka Tirkiyê li wê derê jî tu ciheke tena ji wan re nemaye lewma beşeke ji wan hewl didin bi rêyên qaçax Xwe li Tirkiyê derbasî nava welatên Ewropa û welatên din yên cîhanê bikin. Niha li Tirkiyê birêz Taha Elgazî. Penaberên ji Efxanistanê hene. Penaberên ji Îranê hene, penaberên ji Iraqê hene, penaberên ku ji welatên Afrîkî ya hatine, her wiha penaberên Ukraynî jî hene. Gelo nêzîkahiya Tirkiye beramberî van penaberan wekî hevûdû ye? Ger nirxandina te li ser bigirim. Lêre bi zelalî heye ku cudakarî di nava Tirkiye cudakariyê di navbera penaberên Rûsî yan Ukranî yan jî penaberên Sûriyê bi diyarîkirî heye. Cihê mixabiniyê ye ku cudakariyeke mezin heye ji aliyê îdarî ve hêsankariyan ji bo penaberên din dikin lê penaberên Sûrî rastî hemû tundkariyan tên û serederiya bi penaberên Sûrî yan jî Efrîqî tê kirin nadadperwerî ye. Û gerek bû ew li ser bingeheka mirovantî serederî bi hemû penaberan re wek hev bihatiba kirin. Nuha medya Tirkiyê jî gava ku rewşa penaberên Sûrî bi taybet digire dest, her dem bi nêzîkahiyeke negatîf yanî bi nêzîkahiyekî ne baş girêdayî penaberên Sûrî di medya Tirkiyê de tên nivîsandin. Lê em bi xwe wekî Kurdistan 24 jî agahdar in ku gelek penaberên Sûrî li wê derê kargeh vekirine, kar dikin, karê ku dikin hene. Ve ez ji te re bêjim gelek ji wana ê ku alîkarî jî bo aboriya Tirkiye dabîn kirine hene. Lê çima ev aliyên negatîf medye û ev aliyên siyasî derdixin pêş? Tu çawa dibînî ji bo çi? Ez dibînim ku hin alî li Tirkiyê hene her tim hewl didin ku şikestên xwe li ser asta yên şikestên xwe yên aborî yên siyasî yên îdarî bi wan mijaran perdepoş bikin dema ku welatiyên Tirkî rastî helawsanê dibin yan jî û her wiha em dibînin ku aboriya Tirkiyê rastî wêranbûnê hatiye lewma her tim di wan qonaxan de em dibînin di wan rewşan de em dibînin ku Hew Tirkiye hewl dide sûcbariyan bixe stûyê hin aliyên din. Lewma jî me dibînin her car penaberên Sûriyê têne sûcbarkirin û me dît jî ku di dema koronayê de çi rastî çi rewşeke hestiyar hat û tenê ku korona nexweşiyek bû hemû cîhan vegirtibû. Lê dixwest penaberên Sûrî di vê mijarê jî de Yanî krîza aborî, krîza aborî bi hebûna penaberan ve tê girêdan ku penaberan, hebûna penaberan krîza aborî yekê ji sedemê wê sereke ne ku li Tirkiye peyda bûye? Hin dîrase hatine kirin ku ji bal saziyan ve hatine encamdan beşek ji wan ser bi hikûmetê ne behsa wê yekê dikin û bal dikişîn ser wê yekê ku Destê kar yê Sûrî roleke pozitîf di hêza aboriya Tirkiyê de heye, hebûye û nêzîkî 10,000 kompanyan li Tirkiyê hene ku destê kar yê Sûriyê tê de kar dikin û di heyama deh salên derbasbûyî de ew çend rastî hatine derxistin. Û lê bi bixabinî ve bi awakê rast û rast yan jî bi rast û diristî ji bo medyan nayêne berçavkirin ew ew lêkolînên ku hatîne kirin. Spasiya te dikim birêz Taha Elgazî ji Stenbolê li gel me bû.